Erê Leylê tu canî, tu heywana û şevanî, Evîn derde giran e, bo dilê min dermanî, Kiçê ha bi Leylê, Leylê, Leylê ha bi Leylê. Kal û bavê me ser muzîkê ji me re tişt digotin, qala tişta dikirin. Sor bejnê ye ez qurbana vê bejnê Fîstan çi xweş lê tê ye keçê ha bi Leylê. Ez Serhed Şahîn, eslê xwe xelkê Qerqeliya navçeya Vanê me. Sala 1993 de hatime dinê. Min bi zarokatiya xwe heyan ha ser kar û xebatên muzîkê kar kir. Ez gund mezin bûm. Heta vê salê dawiyê êdî hêdî hêdî piştî zanîngehê ez jî navendê êdî min jiyana xwe domand. Zarokatiya min biçûktayê heta niha me bi ser muzîkên kurdî gelek guhdarî çêdikirin. Jê bes ji dema salên nexweş, salên qedexeyî hebûn jî dîsa ji mala me de Ev behsê qaseda em dikin. Qased hebûn, ez guhdar dikirin. Ê berê çanê dema hatin batana mal bigeriyana tiştekî din hager esker batana malê me ew qasedanê xwe hemû vedişartin. Em zarok û me nidizanî. Şîrîna ber dilê min hat kumayê Ref û ref bela bûme li vê dinyayê Şîrîna ber dilê min hat kumayê Ref û ref bela bûme li vê dinyayê Hêsirên dilop dilop xwîn ji hinavê. Malbata min ji aliyê dayikê jî ji aliyê bavê jî her duya dengbêj hene. Kalikê min jî dengbêj bû, kalikê min yê aliyê vî reqê jî her du jî dengbêj hebûn. Berê ji me re digotin, me nizanî behsê çi dikin. Me re dengbêjî digotin, me guhdarî dikir em xev re diçûn, em radizan. Nava hewşa malê de giya û bey bû. Min guh neda ji te pê ve tew çû ziwa bû. Tu tenê hebe bes e tine dest û şûn. Vê zanibe gulê tu ji min re hebû. Berfirehbûna muzîka kurdî ji xwe em hemû pê dizanin. Wekî çawa ne, çawa berfireh e, çawa dewlemend e em evê dizanin. Ji bo vê yekê dengbêjê berê mirov çiqa guhdar bike hewqas ew dewlemendî derdikeve holê. Wek mirovên berê mirov nikare tişta rast bêjin wek Şakiro, wek Evdalê Zeynikê, wek Reso, wek dibêjin Esîqa Qadîr, wek Eyşeşanê mirov tu car nikare ew tiştê we çêbike. Lê bes dîsa çi destên bê ez têm. Niha jî ser karê xwe ser muzîka kurdî ser dengbêjiyê dînim, ser muzîka modern dînim. Her wisa çi destê min tê ez karê xwe bi kar dînim. Gelo bavê feqiya qurbanî ro ava kaniyê dora min e wey li min e. Bernameyekî hebû ji Başûrê Kurdistanê. Min vê derê min gelek stran gotin. Bes stranê herî hatî nasin Serayê bû û piştre strana Helepçe bû. Vê demê jî dema mirov min dibînin bera xwe nê ewa ne Serayê ye, ey Serayê dibêje. Lê Serayê lê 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 Mihemê bila li me nata siramay sibê bîna may kulo. Û yek jî ez xelef im heye. Behsa ez xelef im dikin ji ber ku min ser stêcê ez xelef im tişt avayekî gelek cida, rengekî gelek cida got. Çîroka xelef ji xwe sêrî de em dibêjin dibê ji nava ber û koman şeredekî pir bû. Rik ji hev digirtin, dost nebûn destê wan bigirîn hev. Çîrok li ser xelef û Êzdînşêr diçe. Êzdînşêr ji ser Malbata xwe tiştekî ji karê aliyê dewletê dike û piçek em dibêjin îxanetê li malbata xwe dike. Ji ber ku dewlet jî vê îxaneta wî dîne ber çav û dike serekê mîrê Botan. Xelef gelek xortekî, gelekî tiştekî mirovekî dîn e û cuda ye yanî ji te re bêjim. Kes nikare têkiliya xwe lê bike, kes nikare tiştekî bêjê an jî xelef te tiştekî gote xelef êdî ço. Bizane ev e. Ew malbat dişîne Surgunê, xelef jî ji xwe evê dizane, xelef ji Cizîrê namîne. Piştre Êzdînşêr dibihîze ku Êzdînşêr piştî wî tişta diaxive. Bêje Xwedê Êzdînşêr nikare pê min. Êzdînşêr wa ye, xelef wa ye, xelef wa dibêje, xelef wa dibêje. Ew diçe guhê xelef. Xelef rojekê sibehê tê ber derê mala Êzdînşêr, gazî dike dibê wa Êzdînşêr dibê. Ka derkeve derê malê. Ez hatime ber derê malê. Tu dibêjî xelef ditirse ji meydan e, tu dibêjî xelef çûye li pişta Roma sekiniye, xelef tişta vîna dike, vîna dike. Dibê ka derkeve holê. Kê şêr e, kê beran e, ka bera xwe derkeve dikanê. Hêsra jordane barîne dîlberê dîlber Canê civan neyêşîne dîlberê dîlber Mij vê dilê qet xêr nedî dîlberê dîlber. Yanî rewşa muzîka kurdî vê demê tişta ez bi dilê xwe bêjim ne baş e. Ji ber ku çi ne baş e? Yanî êdî wek dibêjin ji ser çemberekî diçe tê. Ew tişt e. Ew mamosteyên berê stran nivîsî, mamosteyên berê ser muzîka kurdî kar û xebat kirîn heya niha tu kes ji ser vê çerçovê naçe xwarê. Erê mirov gotî tu car ewan strana bîr neke lê bes cardin ewan strana germ dikin dîne pêşiya me. Xortekê din diçe germ dike dîne pêşiya me. Germ dike dîne pêşiya me. Em dizanin ji xwe ew strana hene. Behsê bikim yanî mînakekî bidim stranekî mamoste Aram Tîgran heye. Êk stranayê Ay Dîlberê 20 mirovê cuda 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 gotiye. Strana Ay Dîlberê ez jî niha dibêjim bi dil û can dema ez dibêjim gelek hêstekî cuda ye ji xwe strana Ay Dîlberê. Lê bes çane ku êdî ji bo muzîka kurdî tişta pêwîst e ku ev e pêş keve êdî, pêş biçe. Muzîka kurdî yanî ji dewsa xwe, ji şûna xwe hê digere. Hatibê jî Serhed Şahîn gelek kar û xebata ye ser muzîka kurdî, ez hêşta nû me. Lê bes stranê ez çê dikim ew heye gotin muzîk ya min e, ew heye gotin birayê xwe de çêkirin muzîk ê min e. Ji ber ku çan e mirov çê bike ku pêş keve. Ev tişta pêwîst e. Ev hêşta nayê çêkirin lê ez bawer im, hêvîdar im ku muzîka kurdî piçek pêş bikeve, ew xortana dengê min bibîzin, ew însanên ser kar û xebatê muzîka kurdî dikin tişta dikin, dengê min bibîzin ku pêş kevin ser muzîka kurdî tişta çêbikin. Wî de heyran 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 wey li min ey. Vê demê ez dîsa ser karê muzîka kurdî dixebitim. Min ji xwe zaningehekî xilas kiribû, min zaningeha duyemînê jî xilas kir. Zaningeha min ya duyemînê jî xilas bû, min vê carê ser muzîkê xwend û muzîk xilas kir. Ji ber ku min xwest ku heger mirov hate naskirin, heger mirov ser muzîkê tiştekî kir, gotî ev ê tiştê bixwîne ku bi zanetî pêş keve. Ew baştir e ji bo min. Min zaningehê xilas kir. Niha vê demê min ji xwe stranê xwe yê derxistî derketin piştre çend rojeke dinê înşallah strana me yeke nû em ê klîbayê vîdeo klîbayê bikişînin em ê belav bikin û piştre ser min ji xwe serekê de behsê kir dengbêjî ser dengbêjî vê demê tiştekî modernî tiştekî hem dengbêjî berê ev kevneşopiya çand û hunera kurdî ti car neyên bîrkirin ku ew li ber çavê min û li evê kevneşopiyê, evê dewlemendiyê bi tiştekî modernîze bide me pêşiya ev guhdarvanan a. Çi dilê min de derbas dibe ez ewê bêjim ji bo te, însan dema ser axekî, ser welatekî dijî gotî xwedê wî çand û hunerê derkeve. Ew tişt gelek girîng e. Ez tişta dixwazim ku li hemû mirovan, hemû însanan, xincî ew însanên karê muzîkê dike, ez hemû mirovan dibêjim, xwedî çanda xwe derkevin, xwedî hunera xwe derkevin, xwedî zimanê xwe derkevin û xwedî axa xwe derkevin. Tu car ev ê ji pêş çavê xwe nedin bîrkirin û pêş çavê xwe nebin. Erê leylê. Tu canî, tu heyvana û şevanî. Evîn derde giranê, bo dilê min dermanî. Kiçê ha bi leylê, leylê, leylê ha bi leylê, leylê, leylê.